Desteya Seroketiya Encûmena Kurdî ENKS'ê ragihand ku Fesla Yûsif bi navê encûmenê beşdarî merasîma vekirina pêşangeha navdewletî ya Şamê bûye. ENKS'ê di daxuyaniyekê de got, ew amade ne pêşwaziyê li her hewldaneke erênî bikin ji bo ku danûstandinên di navbera şanda Kurdî û rêveberiya veguhêz ya Şamê de dest pê bike. ENKS'ê dibêje, aliyên pêwendîdar vexwendin ji wan re şandin ji bo ku ew beşdarî vekirina pêşangehê bibin. Wan Fesla Yûsif erkdar kirin ku biçe Şamê û di vekirina pêşangeha navdewletî ya Şamê de amade bibe. Îro Konferansa Hevpeymanên Sosyal Demokratên li Welatên Erebî li bajarê Silêmaniyê li Herêma Kurdistanê dest pê kir. Di panêlekê de endamê Desteya Hevseroketiya PYD'ê Salih Mislim axifî. Mislim di axaftina xwe de got, Ew sîstema lemerkezî nenavendî li Sûriyê dixwazin. Got, Tirkiye sê caran êrişî bînesaziya Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir ku rêveberiya xweser birêve dibe. Dibêje, heta niha ew ji ber wan êrişan zehmetiyên mezin dibînin. Salih Mislim got, ew dixwazin bibin hevbeşên biryara siyasî li Sûriyê. Dibêje, destelata nû ya Sûriyê dixwaze dewleteke xîlafetê ya îslamî ava bike, her wiha eşkere kir ku cîhan hemû li gel wan e. ثلاثة اعتداءات من تركيا على البنية التحتية في شمال وشرق سوريا. Tirkiye sê caran êrîşî binesaziya Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir. Tevî dorpêça li ser me, lê me bihayekî giran û mezin da. Wan nexweşxane, dibistan û hemû wêstgehên av û kehrebeyê bombebaran kirin. Heta niha em ji ber wan êrîşan zehmetiyan dibînin. Dîsa jî em li ber xwe didin. Bi Yekîtiya Netewa Demokratîk em dikarin armanca xwe pêk bînin, ew jî aramî ne tenê ji bo herêmên me, ji bo hemû Sûriye. Em weke pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê daxwaz dikin ku em hevbeş bin li vî welatî. Em bi hev re pêşeroja Sûriyê diyar bikin. Em nikarin wekî beriya 2011 bijîn. Hemû pêkhate dixwazin bibin hevbeş bi biryarên siyasî yên ji Şamê derdikevin. Em nenavendiyê dixwazin. Ew nenavendî dibe ku aramî bo herêma me û Sûriyê bîne. Tu pirsa danûstandinên li gel Şamê û rejîma nû dike. Her kes bakrawandê wan nas dike. Ew cîhadî ne, dixwazin dewleteke xîlafetê ava bikin. Em jî dixwazin ezmûneke pêşketî pêk bînin ku ji bo herêmê û cîhanê mînak be. Em şer naxwazin, me gelek şehîd dane. Em dixwazin bi danûstandinan pirsgirêkan çareser bikin û em hewl didin bi riya navbênkaran vî tiştî pêk bînin. Raya giştî ya cîhanê jî li gel me ye. Em daxwaza nenavendiya demokratîk dikin ku gel karibin xwe îfade bikin. أن يكون هناك شعب يستطيع يعبر التعبير عن إرادته هذا ما نسعى إليه. Cîgirê Serokwezîrê Kurdistanê Qubad Talabanî dibêje, divê Kurd beşekî sereke bin li Sûriya nû. Her wiha eşkere kir ku rewşa Kurdan li Iraq û li Sûriyê ji hev cuda ye, yanî weke hev nabe, lê dibêje divê di Sûriya nû de Kurd hemû mafên xwe bi dest xwe ve bînin. حکوومەتی ئینتیقالی لە سووریا نەیەن هەڵەکانی ڕابردوو دووبارە بکەنەوە. کورد ئەبێ بەشێکی سەرەکی بێ لە ڕووی سیاسیەوە، لە ڕووی ئابووریەوە، لە ڕووی موئەسەساتیەوە، لە ڕووی کۆمەڵایەتیەوە لە سووریای نوێ و ئەمە مافێک نییە کە ئەدرێت بە کوردەکان. نابێ وا تەماشا بکرێ کە ئەمە منەتێکە کە بە کورد ئەکرێ لە لە سووریا. نەخێر سووریا سەرکەوتوو نابێ ئەگەر وڵاتێک نەبێ کە پابەند بێ بە یاسا، پابەند بێ بە بە دەستوورێکی نوێ و هەموو هاووڵاتییەک لە سووریا هەست بە هاووڵاتی بوون نەکەن. ئایا ئەوە فێدرالی ئەوە ئەچەسپێنێ، لامەرکەزیەت ئەوە ئەچەسپێنێ، یان نیزامێکی تری حوکمڕانی ئەوە ئەچەسپێنێ، ئەوە موهیم نییە. نیەتەکە موهیمە، چوارچێوە قانوونییەکە موهیمە و دواتر ئەوەی کە ئیسپاتیەکە، شێوازی حوکمڕانییەکە موهیمە. Komîteya Bilind ya Hilbijartinên Parlemana Sûriyê kursiyên parêzgehan destnîşan kir. Ji bo her parêzgehekê yan jî ji bo her herêmekê çend kursî hene destnîşan kir. Ez vê ji we re bêjim yanî Kurd beşdarî hilbijartina nabin. Heta niha aliyên siyasî yên Kurdî ku el gel wan ketime pêwendiyê çi rêveberiya xweser çi jî ENKSê dibêjin em beşdar nabin yanî. Binêrin 10 kursî ji bo parêzgeha Hesekê ne yanî. Li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê tenê parêzgeheke roj Kurdan heye ew jî Hesekê ye. Sê herêmên Rojavayê Kurdistanê hene ez vê ji we re bêjim yanî herêma Efrînê ye, herêma Kobanê ye û herêma Cizîrê ye ew jî Hesekê yanî Qamişloyê ye, Amûdê ye, Tirbespî, Dirbêsî, Dêrik hemû di nava parêzgeha Hesekê de ne. Sê kursî ji bo herêma Efrînê ne. Du kursî ji bo Kobanê ne, du kursî ji bo Girê Spî ne. Hilbijartin li sê parêzgehan çênabin. Vê ji we re bêjim. Çi parêzgeh in? Yek Siwêda ye, Reqa ye û Hesekê ye. Siwêda di bin destê Dirûzan de ye, Reqa û Hesekê jî di bin kontrola Kurdan de ye. Raportek heye, lê temaşe bikin, piştre li ser wê mijarê mîvanekî min heye. Bi biryara hejmar 24 Komîteya Bilind a Hilbijartinên Parlemana Sûriyeyê kursî bi ser parêzgeh û her herêmekê ji parêzgehan de dabeş kirin. Li gor biryara komîteyê ji koka 210 kursiyan 17 kursî pişka herêmên Rojavayê Kurdistanê ne. Deh kursî ji bo parêzgeha Hesekê ne. Sê kursî ji bo herêma Efrînê ne. Du kursî ji bo herêma Kobaniyê ne. Du kursî jî ji bo herêma Girê Spî ne. Dabeşkirina kursiyan bi ser parêzgehan de bûwe cihê rexneyê. Rexnegir dibêjin ku dadperwerî di dabeşkirina kursiyan de li gor rûber û nişteciyên parêzgehan tune ye. Di vê derbarê de yasanasê Kurd Diktor Xalid Cebir ji Tora Medyayî ya Rûdawê re axivî. Îro hikûmeta Şamê yanî derbasî qonaxa binpêkirinên qanûnî dibe. Yanî em bibînin îro dabeşkirina wan ê kursiya jî yanî em behs dikin ku Idlib yanî em bêjin behs bikin yanî parêzgeha herî biçûk e di Sûrî de li hember wê yanî Humus û Hesekê û deverê dîtir jî yanî yanî kursiyê herî kêm wergirtine. Yanî ev jî dabeşkirinekî ser esasekî taifî hatiye dabeşkirin. Ji bo wilo jî Naveroka wê qanûnî peyda nabe. Ji xwe hîna hikûmeta Şamê heya dawî heger bi şiklê xwe qanûnî û hiqûqî nehatiye duristkirin, heya gavekê ber avakirina berlemanê de bê bê avêtin. Herêma Babê jî ya ser bi Helebê ku bêhtirî sed gundên Rojavayê Kurdistanê girêdayî wê ne, Sê kursî ji bo wê hatine terxankirin. Li gor biryara komîteyê, hilbijartin li her sê parêzgehên Swêda, Reqa û Hesekê hatine bipaşxistin. Hisên Omer, Rûdaw. Siyamend Haco, Serokê Bereya Kurdistana Sûriyê ji Almanya ji Berlînê li gel min e. Kek Siyamend bi xêr hatî min li te gudarî kir. Tu dibêjî ku divê Kurd jî bi xwe hilbijartinên xwe li Rojavayê Kurdistanê çê bikin. Dikarî hinekî ji min re behsa mekanîzma wê yekê bikî kek Siyamend meselen Kurd beşdarî hilbijartinan nebin bi xwe hilbijartinên xwe çê bikin. Tiştekî vî awahî mumkîn e çê bibe? Dem baş kekê Dilbixwîn. Mumkin e em dizanin tecribe nedî hene Kurdistana Iraqê sala 92 hilbijartinê xwe kirin hilbijartinê Kurdistana Iraqê bûn parlamentê pêşî yê Kurdistana Iraqê hate hilbijartin em dizanin wî wextî jî gelek hêzê navdewletî û yê herêmî dijî we hilbijartina bûn bes Kurdistana Iraqê got em dixwazin Iraqa pêşeroj federal bê û em ê hilbijartinê xwe bikin. Baweriya min de mafê Kurda heye piştî ev biryara hilbijartinê derket yek jê ev ne hilbijartin yek nikare navê wa bikê hilbijartin teyîn kiriye ne. Yanî em dizanin qanûna hilbijartina hikûmeta demkî dibêjê Tiltek serokê Sûriyê demkî Ehmed Şera tayîn dike û ew di tiltê dî komîte hatiye tayînkirin ji aliyê. Dîsa serokê hikûmetê îndama teyîn dike. Ev ne hilbijartin in û ev sebebeke baş e ji Kurdan re bêjin yek û tevgera siyasî Kurdî bi rastî vê dibêje em pêşdarî vê hilbijartina nabin, em nabînin şirî ne ev hilbijartinê. Ji aliyê dî ve divê reaksiyoneke te hebe hemberî vê hikûmetê ku vî rengî bi mesela demokratiyê dileyîzê û ne hilbijartineke demokratî çêdike û teyîn dike. Aha, kek kek. Horiya min de. Okey, kek Siyamed, baş e. Bes mesela pirsa te dixwîn, dixwazim bersiva te bidim. Ji bo em karibin ji bo herêma Kurdî yanî Kurdistana Sûrî di Kurdistana Sûrî de hilbijartina bikin divê du tişta em bikin. Yek jê divê tevgera siyasî Kurdî bi rastî lef were ya di dua em destûrekê çêbikin ji bo Kurdistana Sûrî û ser rengê hilbijartinê levhatinek bibe bas wek em got tecribe hene û gelek welatê dî jî di herêmê xwe de hilbijartin kirine bê beşdarî hilbijartinê navendî yê merkezî bibin. Baş e çawa dibe kek Siyamed? Meselen sibe hilbijartin çêbibin ev hikûmeteke edî Şer'îye yanî sibê meselen Ehmed Şer'e beşdarî civîna encumena yanî neteweyên yekbûyî jî dibe li New Yorkê. Ev ev parlemanek tê hilbijartin yan jî parlemanek tê avakirin bi çi rengî be jî sibe wê edî danûstandinên navdewletî li gel wê parlemanê hebin. Kurd li derva namînin eger beşdarî hilbijartinan nebûn. Ne wekim got şaşet behwergiyan de Kurd beşdarî teyînê bibin. Yanî niha partiyê siyasî nikarin xwe bireşhênin û kesê têne ev komîte şerh teyîn kiriye wî neqandiye ev komîte ew we xelka dineqênê ne dihilbijêrê yanî ew weke mîsal em ê bêjin di di Helebê de sed kes wê xwe reşihênin ji bo vî parlamentê ha ew komîte tê li wa guhdar dike komîta şera tayîn kiriye û dûvre wê neqênê ji sed kesî wê bêjin ji Helebê çar kes dikevine parlamentê Sûrî de yanî meclisa Sûrî ya pêşerojê ew komîte wê ji wî sed kesî mîsal pênc kesa neqênê nayne hilbijartin û di behweriya min de divê em bêhtir bi hêzê navdewletî bi danûstanî xwe yê dîplomatî bibine xuyakirin ji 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 civaka navdewletî de ev ne hilbijartin in ne şer'î ne Baş e. nûnertiya miletê Sûrî Baş e. nakin. Okey, wê demê di parleman çêdibin. Yek li Şamê weke nimûne yek jî li Qamişlo. Rast e bes parlamentek herêmî ye ya Kurdistana Sûriyê wek em got tecrîba Kurdistana Iraqê berçav e. Parlamentekî Kurdî, herêma Kurdî mişkila mezin di behweriya em de di vir de ew e ku ku PD hêza herî qewîn û me îro li gotina Kekê Salih Mislim guhdar kir. Di behweriya em de dijî gotina wî nakî dijî biryara Li konferensê Kurdiya heyva pênca lev hatine ji ber di wê biryara konferense dua xalê lev hatine yek jê dibêjê divê herêmeke girtî Kurdî hebê. Kekê Salih Muslim dibêjê çê nabê nenavendî ser asteke yanî ser netewî bê. Baş e ev herêma Kurdî netewî ye ev erebê Yani erebî unsurî dibêjin çênabê herêmeke yekgirtî kurdî hebê. Mişkileke mezin e. Tevgereke wisa partîke siyasî weke PD bêjê çênabê herêmeke netewî hebê ew dibêjê çênabê herêmeke kurdî hebê. Ev gelkî xeter e û gelkî û dijî biryara konferensê heyva pênca ya tevgera siyasî kurdî bû û PD yek ji wa grûpê esasî bû yê vî konferensê. Baş. Bes dîsa jî behoriya em de çêdibê parlamentekî merkezî heye, parlamentekî ew herêmê we got sê herêm ne di nav de ne bes Kurdê Sûrî, Kurdistana Sûrî karê bêjê em jî parlamentekî xwe çêdikin, em ji roja roj re em bêjin federaliyê em dixwazin û di welatê federaliyê de gelekî tebîî ye parlamentê herêmî hebin û parlamentekî merkezî heye û heke bi rastî parlamentê me werê hilbijartin şerîyeta me bêhtir e ji ya Şamê ya Şamê nehatine hilbijartin endamê parlament hatine teyînkirin divê em Baş e. Kak Siyamen. hilbijartina rasteqîn Baş. bikin bi rastî. Zemîn heye ji bo pêkanîna hilbijartinan li Rojavayê Kurdistanê. Mesela ez dixwazim tiştekî bînim bîra te. Tê bîra te yanî. Dema ku rêveberiyê xwest hilbijartinên şaredariyan, belediyan çêbike, te dît Tirkiye li dij derket û hêz anî ser sînor û tehdîd kir û piştre ew hilbijartin çê nebûn. Hilbijartinên belediyan zehmet bûn li wê derê çêbibin. Wê çawa parlemanek li wê derê were avakirin? Rewş hatiye guhertin kekê Dilbixwîn, em nikarin muqarene bikin rewşa îro bi ya berî sê çar sal e. Ji wexta pêvajoya Tirkî dest pê kiriye PKK û akp û hikûmeta Tirkî rewş hatiye guhertin, danûstandinê PYD hevalê PYD gelek cara gotine danûstandinê me bi hikûmeta Tirkî re heye heta bi mîtê Tirkî re rûniştin hene ev endamê PYD dibêjin Xweha Îlham Ehmed vekirî got ku danûstandinê we bi hikûmetê re gelekî baş in, hikûmeta Tirkî re loma jî rewş hatiye guhertin. Bi horiya em de zemîn heye, daxwaz hebê, bi horiya te bi te werê, tu karê vê bikê. Em îro gereke yanî bi rastî şerm e ji tevgera siyasî kurdî ku wilqa kevne ku Durzî ew ceger cem wehayê bê em dawa serxwebûnê dikin. Elewî îro dibêjin em dawa federaliyê dikin. Ceger cem tevgera me yî siyasî hijmareke mezin jê nîne dawa federaliyê bike. Da behsa nenavendiyê dikin. Newêrin gotina federalî bêne devê xwe. Durzî got ev nû saleke rastî tevgera wê wa çêbûye. Daxwazî xwe yî siyasî têne ziman dawa Parçebûnê ji Sûrî dikin û em dibînin karin yanî durzî hene û herêma xwe diparêzin. Hilbijartinê Kurdistana Iraqê jî kekê dilbixwîn vê ji bîr nekin bi rewşeke gelkî zehmet de bûn baskarî bûn bikin ji ber ew ceger cem wa hebû daxwaz hebû û tevgera siyasî ya Kurdistana Iraqê zanîbû çi dixwazî ji berjewendiyê Kurdê Iraqê re kar dikirin. Bi daxewa tevgera me siyasî Kurdî gelek cara Ne ji ber cewncê Kurdê Sûrî re kar dikin, ji ber lo jî nikarin daxwazê Kurdê Sûrî bêne ziman û ceger cem wan nîne bi cî jî bênin. Kak Siyamed te behsa ceger kir. Ez dimeyzînim te her demê dibêjî Kurdistana Sûrî. Te nabêjî Rojavayê Kurdistanê. Te nabêjî Bakurê Rojhilatê Sûrî. Te dibêjî Kurdistana Sûrî. Kurdistana Sûrî em bêjin Kurdistana Sûrî yan ji Rojavayê Kurdistanê? Na zanê gel zehmettir e di rêkberiya erebî re hesaniye ciwar e bêjê Kurdistana Rojava yanî bê Rojava weke hevalê PYD dikin yanî hevalê îdarê dikin zehmettir e ciwar e bêjê Kurdistana Sûrî ji ber wexta ez dibêjim Kurdistana Sûrî ez dibêjim beşek ji Sûrî Kurdistan e. Ne berevajî wê nake. Ew gotina Kurdistan qebûl dikin erebên ereb bigiştî ereb bigiştî bi taybetî erebên Sûrî. Gotina Kurdistan qebûl dikin kak Siyamend? Ev mişkila ereba ye ne mişkila min e. Ereb jî gelek tişta dibêjin ez qebûl nakim. Ev siyaset e bes divê ez karibim xwe ferz bikim û ez nerîna xwe yî siyasî ferz bikim û em hêzeke me yî qewîn leşkerî ya Kurda heye yanî em bi nav dikin ya Kurda û em nikaribin yanî Tu muqarene bi kêkekê dilbixwîn. Hêza me yî siyasî bi bi elewiya re ku vekirî dibêjin em em federaliyê dixwazin û dirziya re bi rastî ya me qewîntir e. Tevgera me yî siyasî dîroka me gelkî keventir e. Daxwazê me yî siyasî ji sala sihî ve Kurdê Sûrî dawa nenavendiyê federaliyê dikin. Em îro tên hikûmeteke wisa zeîf em newêrin gotina federalî bixine devê xwe de û newêrin hilbijartina çêkin tiştekî mafê Kurdê Sûriye hilbijartinê xwe çêkê nûnerê xwe hilbijêrê. Bas ev tevgera siyasî xuya dike ew taqeta wê nîne. Ez hêvî dikim min hêvî dikir piştî konferensê heyva pênca em bikevine merheleke nû tevgera siyasî kurdî û bi rastî em pevre karibin ji bo berjewendiyê Kurdê Sûrî kar bikin. Ez hêvî dikim baştir bê bes heta niha piştî gotina Kekê Salih Muslim bi rastî hinekî nehêvî çêbû. Gelek spas. Siyamend Haco Serokê Bereya Kurdistana Sûriyê ji Berlînê.